Li Amedê ji aliyê saziyên zimanên demokratîk konferansa zimanê Kurdî li dar dikeve. Konferans roja şemû yekşemê ye û ji gelek beşan pêk tê. Di gel hevşaredarên Amedê bi dehan zimanzan û siyasetvan jî beşdar bûn. Ji bo ziman bixebitin. Di konferansê de di panelên cuda balê dan ser di her qada jiyanê de bikaranîna zimanê Kurdî û li ser mijarên weka parastin, pêşxistin û bihêzkirina zimanê dayîkê gotûbêj hatin kirin. Duwarê ziman de ev eleqedarî li ser pêwendiyeke jêderkiyê ku hema bêje di hemû zimanan da pênaseya wê zimanê dayîkê ye. Muhittin Altun dilsoz û xebatkarek zimanê Kurdî ye û ew jî di nava amadekirina konferansê de cî girtiye. Wî da zanîn 505 delegeyên ziman ji çaraliyê Tirkiyeyê hatine û beşdar bûne. Di gel rewşa neyînî a Kurdî ew geşbîne. Hêviyên me mezin ji bo Kurdî bi xebatekî ve hewldanekî wê ev rewşa neyînî bikaribe were guherandin. Em di vê baweriyê de ne. Bes em li zimanê xwe xwedî derkevin. Zimanê xwe em berê di dil û mêjiyê xwe de bikin xwedî statû ên din jî wê hal bibin. Parlamentera berê ya Qersê Mulkiye Birtane jî balê dide ser xetera ku nifşên nû ji zimanê Kurdî dûrketine. Gava ku pergal lê dinêre, sîstem lê dinêre berxwedan an jî xebat hinekî pêş ve diçin astengiyê li pêşiyê derdixin ji bo wê mafê perwerdehiyê û statûyê tê xwastin. Heta ku zagonên bingehîn de ev mafa neyê zelal kirin, rastî ji xetereyên gelekî mezin hene. Mizgîn Duruk mamosteya Kurdî ye û ew jî Stenbolê hatiye. Di gel ku li Stenbolê bi milyonan Kurd dijîn dibêje ji bo zarokên Kurd li Stenbolê gelek faktorên neyînî hene. Jiyana İstanbul hemû Tirkiye û cihên tilê Kurdî xeber bidî wisa zimanê xwe perwerde bikî zarok bînî astekî mixabin ew derfet tune statû tune be cihek şûn da ev zarok jî ji helek şûn da hin dadibe. Heval Dilbahar berdevkê polîtikayên ziman ên Dem Partiyê ye û di dexuya kirin divê ku hemî sazî û dezgeh di nava xwe de ji bo Kurdî bütçeyek veqetînin û her saziyek bibe kurdîgehek. Pîrdozî, siyaset û bîrûbûçûnên wa çi be bila bibe. Divê hemû Kurd li dor zimanê Kurdî bibin yek. Ji bo zimanê Kurdî têkoşîna xwe li her qadê berfirehtir û bilindtir bikin. Hevşaredarê bajarê Mezinê Amedê Doğan hatun jî di konferansê de axivî û balkişand ku ziman, nasname, hafize, kevirê bingehîne ji bo hebûna gelekî. xwe li kuçê xwe, li kolanê xwe, li bajarê xwe, li saziyên xwe, li bazara xwe, danûstandina xwe em karin zimanê xwe bikin wek statû. Gelek tişt bi destê me em bi xwe karin ava bikin. Jay gotneye ku di roja duyemîn a konferansê de li ser oto asimilasyonê gotarên cuda hatin pêşkêş kirin û balê dan ser vê yekê ku divê ji bo axaftina Kurdî vîneka seferberiyê were destpêkirin. Daxwaza statûyê a ji bo Kurdî û encama konferansê wê paşê ji raya giştî re were eşkerekirin. Hacî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.